Bê sînor e. Welato dilê min derya cîhana te ye kûr e û bêbinî ye û bêbinî ye. Welato dilê min dilê min gerdûnek bê dawî û dûr e û bê sînor e. Ay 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 welato. Ax dilê min seraya şahîniya Kurda tu tê de şahî. Ay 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 welato. Elo? Erê dayê ez giham. Lê gelek mirov li salê rûniştîne. Bi baldêrî li min dinêrin. Wek muxaberatan e. Çi? Dîmokratî? Carek dî dîmokratî? Ez ji te bi hêvî min dayê vê peyvê nebêj. Ez jê hez nakim. Ez nagrîm. Lê tu tê gihiştî min çi ji te re got? Ew gelek in. Gelo ew tev dadger in? Baş e, bifermîn. Ez ê bipeyivim û ez ê her tiştî ser xwe û te ji wan re bêjim. Xema ne Xwedayê. Oxir be, oxir be dayê, oxir be. Berî her tiştî ez bi hêvî me ku hûn biryara xwe nedin li gorî rengê rûyê min. Wekû do zaroka bi min re kir li meydana lîstoka zarokê penaber wek min yê ne te bitî. Ez neh giham meydana hêlana û min xwest ez tevlû lîska wan bibim. Tev li dora min vehewiyan û bi hev re digotin, Çûz, çûz, pîrê çûz, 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 pîrê çûz. Zarokê bêşerm. Bavê min digot, Cengê her tişt xera kiriye. Hetanî bi zarokê biçûk bûne bêşerm û çete. Bibûrin rêzdarno. Min ji bîr kir ez navê xwe ji we re bêjim. Navê min Nisrîn e. Nisrîna Restemê Hecî. Ji Sûrî me. Ji bajarê Qamişlo, Qamişlî, El Qamişlî, cudahî tune ye. Şagirt im. Mebesta min berî sê sala şagirta dibistanê bûm sala pênca. Binerin, ev wêneyê min î wê demê li dibistana Hittîn û cilê Telaî li min in. طلائع البعث رفيقي الطليعي كن مستعدا لبناء المجتمع العربي الاشتراكي الموحد والدفاع عنه مستعد دائما Her roj karê me ev bû. Mamostê me digot, Hûn leşgerê serok in rîfaq no. Ji me re digot refîq. Çê nedibû em bi navê hevdu bang kin. Û yê ku şaş bûba û navê hevalê xwe bang kiriba, ewî lêdanek pir dijwar dixwar dest û lingê wî diwerimandin ji lêdanê. Biborin rêzdarno, tenê min xwest ez ji we re bêjim ku ez ne pîr im. Ji bona ku hûn jî nebêjin ku ez pîr im. Ev ne rûyê min î durist e. Mebesta min rûyê min ne wilo bû. Ger ez çîroka xwe ji we re bêjim, dibe ku hûn jî bawer nekin. Hinek pîrekê kawikî û kêm aqil li Batmanê ji dayika min re wilo digotin. Ev xezeba Xwedê yê cîranê xelkê welatê we dev ji olê berdan û xezeba Xwedê hat bi ser tev dan û wan çir rûk û mesex kirî bûye wek têwa goştê hevdû dilehfirîn. Ev yek ji sembolê roja qiyametê ye. Xwedêyo me biparêz. Ev jehra cengê ye. Li qîza xwe bipirs belengazê. Xwedêyo me biparêz û dewleta me Tirkî biparêz. Çîrok Hey dadgerê min î birêz ne wilo ye. Min tiştek nekiriye ta ku Xwedê ji min bitengire. Ez derewa nakim û min dizî di jiyana xwe tevî de nekirî ta ku Xwedê ji min bitengire. Refîq Mûsa ew sedem e. Erê Refîq Mûsa ew sedem e. Dema ez di polê de bûm waneya tela e. Me nîgarê serok li pirtûkan dixist. Ez li şêrêzê geriyam di tûrkê xwe de min nedît. Min ban hevala xwe hêlîn kir û min piçek şêrêz jê xwest. Bilez Refîq Mûsa berê xwe da min û weke gulê hate min û bi şiqama bi min ket, ez di bextê te de me mamoste. Bi Xwedê min tiştek nekirî mamoste. Mamoste bi Xwedê min bêedebî nekirî. Tobe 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 tobe. Lê Refîq Mûsa lêdan nerawestan. Min dengê hevala xwe hêlîn dikir. Ban min dikir, Refîqa Nisrîn, bêj Refîq, Refîq û çaxê ku min jê re got Refîq! Di vê polê de em tev rîfaq in. Hetanî Serokkomarê vê dewletê jî heger rokê ji rojan derbasî vê polê bibe divê em jê re bêjin refîq. Tu têgihiştî refîqa ker. Ta çend rojan rûyê min sor û kul û werimandî ma. Û çaxê bavê min min di wê halê de dît bi lez çû dibistanê. Mudîrê dibistana me û bavê min hevalê hevî xwendinê bûn. Mudîr bi dilekî jikestî ji bavê min re wilo digot. Bavê Nesrîn, bi namûsa min eger yê ku bi serê keça te ev tişt kir, ne ne Refîq Mûsa ba, min ê, min ê bi xwe wê ber ba dadgehê. Lê ev Refîq na. Heger hestiyê şagirtiya tevî bişkîne û dibistanê jî bi ser serê me de biherifîne. Zilam gelek şaxê muxaberata kiriye dayî. Wezza ez bê qey nehati têgihiştî. Ji wê rojê de ez ji teva re dibêjim Refîq. Refîqa mama, Refîqê baba, Refîq kalo, Refîqê dektor. Di destpêkê de teva qerfê xwe bi min kir û gelek ji min tengirîn. Lê di dawî de bû normal. Ez dizanim hûn ê bêjin ma kê lê dan ji mamostê xwe nexwarî wekû carê bavê min jî digot. Tevlî wilo riwê me ne werimî û ne çiriya. Û hûn ê bêjin ku ez derew û bêbextiya dikim. Û dibe ku hûn ji min hez jî nekin. Ji ber hûn ji derewa hez nakin. Dayika min digot, Nisrîn, keça min, Nisrîn, keça min, her tiştî bi rastî bibêj keça min, ji ber ew miletê Ewropî ji wî kesî hez nake yê ku derewa li wan bike keça min. Hinek pîrekê cîrana şîretê dayika min dikirin. Berî ku ez hem dibistanê, çaxê ku ez biçûçik bûm, ji bo ji min berbejnekê çêke ji bo min biparêze ji çava. Û bavê min digot, Min navê te kir Nesrîn, ji ber tu di buharê de çêbû. Û tu gewr bû û hilma te xweş bû wek hilma gula Nisrîn, ew gula ku gelek hunermenda li ser strayî. Wa Nisrînê sor gul vebû, tu bi tenê wilo ma. Bû her hat û kanî der bû ti zermaye ji serma. Were were wer Nesrînê Yezdana çayê evînê Rû pîroz û çav şermînê Were ronya tariya jînê. Timî bavê min ev stran ji mir distira. Li kampê gelek lîstokê xweşik dane min. Lê lîstokê min xweşiktir bûn. Yê ku min li welat hiştin, li mala me li Qamişlo. Bi min re serê xwe dişiştin, em di nav livînekê diradizan û me bi hev re dilîst û em bi hev re diaxivîn û û giriyan. Çaxê ku min xatir ji wan xwest giriyan. Em bi hev re giriyan. Negirîn hevalê min. Ez dereng namînim dûrî we. Ez ê bi malbata xwe re herim Tirkî hetanî ev ceng bi dawî bibe. Û ez ê li we vegerim. Bavê min dibêje, Heyvek yan jî di heyv, her tişt wê vegere weke berê. Wê çaxê ez ê li we vegerim û em ê bi hev re bilîzin û bilîzin û bilîzin û bilîzin û bilîzin. Biçûkê canê. Hatî cîhanê ne ji bo mirinê ji bo jiyanê dîsa hewarê. Şerê dijwar e tev şewitandin kevir û dar. Rojhilata Navîn pir kûr e birîn zarok şewitî. Tevde digirî. Daxwaza dijmin tu hatî kuştin. Ne te kefen kirin ne jî te şuştin. Ne te kefen kirin ne jî te şuştin. Te kefin kirin. Yadê, tê kengî bê? Ez bêçare mam. Ez diaxivim û diaxivim û kesek ji wa peyvekê jî nabêje. Tev li min dinerin wek ku li sawîrekî binerin. Ez ditirsim ku ji min behwer nekiribin. Çi? Ji zarokan bawer dikin? Mebesta te yanî ji min bawer kirin. Ê û tê kengî bê? Bi lez wer. Ez ê çîrokê berdewam bikim hetanî tu bê. Çi bêjim? Çi îşê wa ji vî tiştî heye? Belê belê. Ez ê bêjim. Lê tu jî leza xwe bik, zû wer. Oxir bi. Oxir bi dayê. Oxir. Rêzdarno, em hatin welatê we ji ber jiyan nema li welatê me dibe. Timî bavê min wilo digot ji mêvan û cîrana re. Ev welat nema mirov kar bi kerameta xwe lê bijî. Buhabûn, qutkirina av û kehrebê her dem û eman nemayî. Cîranê me apê Sekvan digot, Heger yekî welatî xwedî nifûs wilo dibêje, yê wek min bê nifûs û nasname wê çi bêje? Ya bo çi wateya bê nifûs û nasnameyê? Keça min heta tu mezin bibi tê ji ber xwe ve tê de bigihêjî. Ez mezin bûm û ez tê negihiştim. Û ez tê negihiştim çima wî mirovî li kolana dikir qêrîn carekê û digot, Ez ji vî welatî bar nakim. Heger ez ji birçîna jî bimirim. Xwedayekî min û zarokê min heyî wê me biparêze. Ev welatê min e. Tevlî ku ez tê de bênasname me. Qeda Xwedê bi sînor keve. Hişt qermîçokê rûyê min pirtir bibin. Xwedê ji te razî bî ya bo. Dema min cê pirsî bi ra leşgerê sînor bi hovane li biçûk û mezina dixînin. Ez hemêz kirim û got, Na keça min, leşgerê tirka ew jî wek polîsê Ewropiyan e, li ti kesî naxînin. Û nexasim pîrek û zarok ne wek eskerî welatê me. Ew pir ji zaroka hez dikin, eynî wek Ewropiya. Û çaxê leşgerê sînor em girtin, di şeva ku em bi dizî di nav têlê sînor re derbasî Tirkî bûn, bi kokê tifingê xwe em ajotin qereqolê. Li wir Dest bi lêdanê kirin. Bi pihna û şiqama pîrek û zarok û zilam tev dan ber hev, bi dijwarî li zilaman xistin û bavê min jî di nav wan de bû. Bavê min giriya. Ev cara yekemîn e ez dibînim bavê min digirî. Erê bavê min zilamekî giran bû û kêm cara dikeniya lê ew ti carî nedigiriya. Bi awirin netêgihiştî li min dinerî. Pir êş dikişand ji lêdanê. Ji nişka ve dengê wî bilind bû û bi dengekî fetisî bal min dikir. Nisrîn! Keça min! Negirî! Nisrîna min dilê bavê xwe, çavê xwe bigir û pişta xwe bide min. Û gelek peyvin dî gotin ez tê negihiştim. Teva qîr dida. Dengê giriyê pîreka û qîjiqîja leşkera û dengê lêdana zilama tev hev dibû. Dayika min xwe avêt pêlava leşker û bi hêvîdarî jê dixwest ku lêdanê bisekirîne. Dayika min ji min dixwest ku ez jî xwe bavêm pêlava leşker. Digot belkî hovetiya wan sivik bibe. Wê bavê te di bin lingê wan de bimire. Bilez, bilez keça min tu jî weke min bik. Bes e. Ez ji we bi hêvî me bes e. Ez destê we maçî dikim. Ez lingê we maçî dikim. Ev bavê min e. Bavê min yê ku ez jê hez dikim. Eger bavê min bimire, ez ê jî bi dû dibimirim. Herê, ez ê bimirim û ez ê giliyê we li cem Xwedê bikim. Ez ê her tiştî li ser we jê re bêjim. Qesem navê Xwedê, ez ê her tiştî jê re bêjim. Tevlî hêvî û recê me, leşkera lêdan nerawestandin. Hetanî mezinekî qereqolê hat û navê me teva nivîsî û em avêtin dervey qereqolê wek kûçkê kolana. Bi rê de Li hundirê tirkî. Min destê xwe da rûyê xwe, ez hest bûm ku çermê rûyê min hinekî hişktir bûye û qirmê çok pirtir bûne. Ez hest bûm ku ew koncalê qirmê çokê ku Refîq Mûsa di rûyê min de çandibûn hinekî kwîrtir bûn. Ez nizanim bi çaha wî wê şevê em gihan bajarê Batmanê. Hîn ew hest li bîra min in. Hestê birçîbûnê û tirsê û sermê û çaxê ku em gihan mala metka min û metka min bavê min di wî halî de dît Da ber qîra û girî û sixêfa. Kûçik layê kûçik, xwîn mijino, mal mîratno ji we heye ku ev ev belengaz terorîst e. Hey terorîstno, nehlet li we û li sînorê we bê. Terorîst ji cem we derdikevin, hûn wan çêdikin, ne yê ku ji cem me tên. Lê sûc ne sûcê we ye. Sûc sûcê wa kesê ku welatê me wêran kirin û em perîşan kirin. Û mitka min nema disekinî. Tevlî ku me teva jê dixwest ku bisekine. Ew ê giriyê xwe berdewam kir, qêrîn û xeber dida. Ji leşgerê sînor re, ji qaçaxçiya re, ji tirka re, ji tirkî re, ji welatê me re û ji serokkomarê welatê me re jî. Wê çaxê min gelek sipasiya Xwedê kir ku Refîq Mûsa ne kêleka me bû û dengê sixêfê metka min nekir. Nêzîkî du mehan em li mala metka min man. Di wan du meha de ne şeva me şev bû û ne roja me roj bû. Rojek derbas nedibû bêyî pevçûna metka min û mêrê wê û ca min û bavê min. Û çaxê ku me xanî ji xwe re li wî bajarî kirê kir. Di wî xaniyê biçûk û kevnare de jî pevçûn her berdewam bû di navbira ca min û bavê min de. Ez mamostê zimanê erebî me xanim. Min ti kar nekiriye ji mamostiyê pê ve. Ez fêrî ti karê dîtir nebûme delala min. Ê hewl bi ti karek dî bike. Heger ti kar neke bihêl ku ez kar bikim. Na, ez nahêlim ti kar bike û ez hîn li ser rûwê erdê sax im. Dengê bavê min ê wê şevê hîn li guhê min de ye, hîn li guhê min de ye. Xwedêyo ma ez çi bikim? Çare çi ye? Gelo ez parsê bikim? Yan ez diziyê bikim? Yan jî ez kuştinê bikim? Xwedêyo ez ji te bi hêvî min tu min ji vê rewşa xerab derxîne. Ez nema karim. Yan jî rihê min bistî û min ji vê jiyana qirêj xelas bik. Na yabo. Ez naxwazim tu bimirî yabo. Çawa ez ê bijîm bêyî ku ez te bibînim? Wê kî her roj bê malê û ji min re bêje Nisrîna min gula bavê xwe û ji min re bistirê. Ji min re bistirê. Min got ez xortek im, ez ê evîndar bibe. Nizanîbû mirin e, ez ê pê jehr bibim. Îro bûme evdal, bi çola ketime. Keçê mişk zanîbû ez ê pê Rûkal bibim mirina bi saxî navê wê eşqe yar dest bide vî canî tev bûye pêt û ar nema fêde dike. Ev qîrîn û hewar keçê mişk û zanîbû ez ê kor û lal bibim. Bîrek bê binî ye nikarim derkevim. Dengê min dernayê bê ziman û devêm wek miriyê serê wî kevrê qebrê kevêm keçê mij ku zanîbû ez ê kor û lal bibim keçê mij ku zanîbû ez ê bêdax bibim. Keçê mij ku zanîbû ez ê pê di ax bibim. Bavê min nexweş ket. Bû nexweşê nav livîne. Em bêçare man. Divîbû me kar kiriba. Me rêjkirin dikir, me paqijkirin dikir, me çi qasî kar dikir wan tirka nexuya bû. Û xwediyê kar timî ji min re digot pîrê. Tevlî wilo berda me ji kar û em avêtin derve. Piştî ku destê me qelişî û pişta me xûz bû. Em li xwaringehek dî şixulîn. Xwediyê wê jî perê me xwar û em avêtin dervey kar. Me li cihê şiştina berra kar kir, ji berbangê ta dawiya şevê. Her cara em vedigeriya mal, bavê min li me dinerî û çavê wî dije hêsir dibû û nerînê wî dagirtî hesret û keder bûn. Carna ban min dikir û min dixist hemêza xwe û digot. Li min bibûre keça min. Ji min netengir, bavê te nebê mirwet. Û gotinê wî di qirka wî de asê diman. Min bêhtir xwe dehf dida ber sînga wî û bi hêvîdarî min jê dixwest ku ji min re bistirê. Lê wî nikarîbû. Tenê hêsrê xwe vedişart û rûyê xwe bi sînga min dinixumand. Tevlî wilo pevçûn her berdewam bû di nav viraca min û bavê min de. Em ê herin kampa Midyadê canim. Ez narim. Em ê kar bikin ez û keça xwe çêtir ji pîsîtiya kampê. Naxwe em ê vegerin welatê xwe çêtir ji wê kêmasiyê. Ez venagerim. Em ê vegerin. Ez venagerim yanî ez venagerim. Bes e. Bes e. Bes e yadê. Bes e yabo. Bes. Bes. Roj û meh derbas bûn û em di vê rewşê de. Rojekê bavê min hat mal û pir kêfxweş bû. Ban dikir. Rojîn, tu li ku yî? Tu li ku yî Rojîn? Ji nişka ve bavê min dest bi stiranê kir. Dawî bavê min dîsa stira, Bistirê yabo, bistirê, bistirê. Koçan bar kir ema ne li waran e gazî ne qîrîn ne fîxan û hewara eman bê xweda bê hogir û hevalê bê bext felek em dûr xistin ji wara. Tirsim ya dil bêjim bê nav dil lo li ba min tune tiştê bi serê min hatî tirsim nema te bibînim. Çiqasî min dixwest strana wî berdewam be. Bistirê û bistirê û omîdê xweş vegerin û çirîskê ken rûyê wî geş bike. Û çaxê ca min derbas bû wek zarokekî ber bi wê ve çû ji kêfa. Piştî tengasiyê firehayî hat, firehayî hat! Elmanya, Ewropa, Ewropa delala min, welatê mirovantiyê û azadiyê, welatê şehnazî û rûmetê delala min. Çawa? Çilo? Xaniyê me, xaniyê me nî li welat û hemû tiştê di hundirê wê de buhaya çûna me yî Yonanistanê yê û ji wir berê me li welatê Mama Merkel e. Bavê Nisrîn, tiştekî me tune ye ji wî xanî pêv hem mi bîranînê me tê de. Ew ne giring e, ne giring e delala min, ya giring rûmeta me ye û jiyana keça me ye. Ez dizanim tê çi bêje. Tê bêje, Heger rokê ji roja ev ceng bi dawî bû wê çi bi halê me bibe bêxanî? Heger Elmanya rokê ji roja em vegerandin wê çi bibe? Heger em wek hezarê Sûriya di ava deryayê de noq bûn wê çi bibe? Heger û heger û heger ez tevî dizanim. Lê ger ez wilo nekim ez ê ji qehra bimirim û hûn ê jî ji nexweşiya û ji birçîbûna bimirin. Min xanî firot û her tişt bi dawî bû. Gelo çi bi pirtûk û lîstokê min hat? Gelo xan, gelo bavê min bi xaniyê merc ew jî firotin? Ax, min çiqasî bêriya wan kiriye û min bêriya hevala xwe Hêlîn jî kiriye. Û hewşa dibistanê û kolana malê me û ta Û tara me, tara me ya ku berî çendakî torolîsta teqî lê çêkir. Di wê rojê de bavê min hat mal û hêsirê xwe paqij dikir û digot ez behwer nakim. Bavê min bêhiş mabû û dayika min bi dilekî şewat digiriya û bi tepa bi xwe diket û digot, Her tişt bi ser serê milet diherifî û rejîm neherifî. Bi ser serê cewherê delal. Xwediyê dermangehê ew xortê goneh bibû textor Kasro. Û kurê cîranê me yê netebitî welat, kurê xalê Evdê. Û yên dilsoz Silêman û Dara û xaltîka Emîra û Hozan û xaltîka Minîfa û Ciwan û Luqman û yên din û yên din û yên din tev di herifandinê de, tev di teqînê de mirin. Laşê wan perçe perçe bû û bela wela bû. Pir di bin herifandina xaniyan de man. Çima? Ey terorîstê gemmarî çima? Qey te wan nas dikir? Tev baş bûn, tev mervan bûn, tev mirov bûn. Ew xwediyê dermangehê Cewher heger rokê ji roja te qesta wî kiriba û û perê te jî tineba ew wî te bê derman venedigerand. Heger ku zanîbana tu DAIŞ e jî. Dayika min digot xaltîka Peyrûza jî ew jî xelka Xwedê bû û te ew kuşt. Luqman hîn zavayê nû bû, çîroka hezkirina wî ketibû her malê de û xaltîka Emîra dayika di keçika bû, her dua textorî dixwend çima te ew kuştin? Xalê Silêman her roj diçû mala Xwedê û li mêş dikir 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 û te ew kuşt. Kerîm, Kerîm ew zarokê biçûçik Te ew kuşt. Qey tu ji Xwedê natirsî? Tu çi dê wî, çi dê û di hundirê te de ye? Hûn tev dêw in û gemmar in, ji biçûkê we hetanî bi mezinê we. Û ne tenê hûn, Misto jî, herê Mistoyê qaçaxçî, kurê cîranê me Şikriyê Hemal, ew jî dêw e. Dêwekî hov e. Erê Misto kurê Neîma niha bûye xwediyê belema û milyonê dolara. Ew bi xwe yê Mistoyê serê sikaka. Ew yê ku me bibe Yonanistanê piştî gelek ricê. Dem berbang bû. Bi xezeb xuşixuş û himhima ava deryayê bû. Çar zilam hatin, gotin ew peyê Misto ne. Tifing û dimançe bi wan re bûn. Ji me xwestin ku em li gemiyê siwar bibin. Wê çaxê deng bilind bûn û teva dixwestin ku em bimînin heya çirîskê rojê derkeve û hinekî pêl sist bibe. Lê em tev sist bûn dema berê tifingê xwe da me. Demê demê bext reş demê Ez hêsîrê çerxa temê Demê demê bext reş demê Ji cîwara te ez revandim Kaş û giyara dûr gerandim. Gelek cara te ez xapandim. Ez bêguman û bêçare mê. Demê demê bext reş demê. Ji jiyan bê par kirim. Di giyan de ez birîndar kirim. Nêrgiz bûm te ez hiş kirim. Raqetandim ji paxila lemê. Demê demê bext reş demê. Digiriyam te behwer nekir. Te li nalînam guhdar nekir. Torak nema û te di min nekir. Dev ji min biqere ez gunemê. Dev ji min biqere ez gunemê. Kerwanê me bi rê ket û firehaya deryayê em dikişandin. Em bûn wek hêlanê di nav pêlên har de. Wê çaxê qêrîna pîreka bilind bû û tirsê xwe li me pêça. Dengê giriyê zaroka û niyazê zilama tev hev dibû. Xurxur ji denga dihat û tevlî xuşixuşa pêla dibû, pêla bi me dilîst û gemî bûbû wek cenazetekê û em di hundirê wê de bûbûn term û meezçî. Deng bilind dibûn, Xweda me ji te pê ve kesek tune yî Xweda! Xweda me ji te pê ve kesek tune yî Xweda! Û pêl geh me davêtin wî alî û geh me davêtin vî alî hetanî ku hêdî hêdî av derbasî gemiyê bû û xelkê ji tirsa xwe avêt sînga deryayê. Qîriqîra pîreka bû, wan xwe bi kêleka gemiyê girtibû. Zilaman hevdu dehf dida û dayika min bi destekî min zeft kiribû û bi destekî kêleka gemiyê girtibû. Û zarokan bi lepê xwe yê biçûk li avê dixistin û li avê dixistin û wenda dibûn di nav avê de. Dîmenek pir dijwar bû. Wek kabûsekî bû. Ji nişka ve dengê zengilê alîkariyê berê xwe da me. Êvar e ro dereng e. Êvar e ro dereng e. Êvar e ro dereng e, ro dereng e. Sî xwar bû li ser kereng e, li ser kereng e. Were lolo, were lolo, were lo, were lo, were lo, lo. Êvar e ro dereng e. Êvar e ro dereng e. Êvar e ro li. Xwar bû li ser delava lê ser ava. Were lo lo, were lo lo, were lo, were lo, were lo lo. Min çavê xwe vekir, min dît ez li nexweşxaneyê li ser textekî me. Dayika min li kêleka min e digirî û min himêz kiriye. Borênî pê ket gava ku min pirsa bavê xwe jê kir. Bersiva min da û hêsrê xwe da qurtandin û got, Birînên biçûk di nigê wî de çêbûne û niha wî derman dikin. Piştî çend rojekî kerwanê me biryara xwe da ku riya xwe berdewam bike ji Cezîra Sanos here Esîna. Li wir û berî ku ez li gemiya mezin siwar bibim min pirsa bavê xwe kir ji dayika xwe carek din. Dayika min hinekî bêdeng ma û hêsrê wê bariyan û got. Bavê te mir Nisrîn. Bavê te noq bû. Ava deryayê wî da qurtan û me laşê wî nedît. Me ew wenda kir keça min. Bavê min mir. Bavê min li nexweşxaneyê. Mane te wilo ji min re got. Birînên biçûk di nigê wî de çêbûne û wê rehet bibe ew ê jî were bi me re here Elmanya. Li wir wê xanîkî me çêbibe. Xanîkî pir xweşik. Bavê min wilo ji min re gotibû. Û got, Ez ê te bibim dibistanê, dibistana ku tela ehlê tune yî û lêdan tê de qedexe ye û mamostê wê dil bi rehm in, ne hov in wek Refîq Mûsa. Bavê min wilo ji min re gotibû û got, Tê fêrî xwendina mozîkê bibe û tê li sazê xwe û tê ji bavê xwe re bistirê. Tê ji bavê xwe re bistirê. Misto ew sedem e. Erê Mistoyê qaçaxçî ew sedem e. Dêw e, dêwekî hov e. Qaçaxçî tev dêw in. Tev dêw in û leşgerê sînor yê ku bi sertî li bavê min xistin ew jî dêw in û xwediyê xwaringehê yê ku ji Elendê ta dawiya şevê me li cem wî kar dikir û dawî perê me xwar dêw in. Mamostê min î dibistanê û Refîq Mûsa dêw in, tev dêw in û gemar in. Tev dêw in. Tev dêw in. Tev dêw Tev dêw in û gembar in. Tev dêw in û gembar in. Çiya tev bê dar û tazî ne tê buhar bêhna gul nema tê. Çiya tev bê dar û tazî ne tê buhar bêhna gul nema tê. Mala min bê xwedî hişt û çû. Bavê min çû êdî nema tê. Ax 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 ax. Çû çû nema tê. Ax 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 Çû çû nema tê. Berê tim dihatî xewnê min dibe şev Xewa min nema tê Berê tim dihatî xewnê min dibe şev Xewa min nema tê canê min Tev kul û birîn in zuha bû xwîna min nema tê. Canê min tev kul û birîn in zuha bû xwîna min nema tê. Ax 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 ax. Çû çû nema tê. Rûmeta jiyanê zanibin emrê çû bihurî nema tê. Rûmeta jiyanê zanibin emrê çû bihurî nema tê. Bi saxî ji hevdu hez bikin ê ku çû ew êdî nema tê. Ê ku çû ew êdî nema tê. Ax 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 ax. Çû çû nema tê. Ax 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 Çû çû nema tê. Ax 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 ax. Ya te xweş ser kerem berê.